ev pêşengeha hunerî ne pêşengeheke normal e. Tablo ne bi dîwara ve dalqandîne. Berhemên hunerî li dora tene. Tu di nav reng û şewqê de diçewtî. Di galeriya hunerê de li Roma berhemê hunermendê navdariyê Îtalî Caravaggio li ser dîwar diyar dibin bi riya projekteran bi pîvanê gelekî mezin û seyr. Di nava tariyê de hunera Caravaggio roniyê dide bîner û mêvanan. Ew berhemên nirx bilindê yê serdema barûk dê serdemên navîn de li dîroka Ewropa li ser xêr û şer û mirinê tên dîtin. پیشانگه به شێوەیەکی هاتیە داڕێتن مینا گێژگەڕینەکێ مەهەوڵدا ku em wê valaya pîşangehê nehêlin. Da ku mêvan bikaribin bi çend awayên cuda berheman temaşe bikin. Mebest ew e ku yê mêvan li cihekî bi tenê nerawista. Armanca sereke ew e ku mêvan bi nêrîneke taybet wan tabloyan binirxîne. Di dema xwe de Caravaggio dihate naskirin mîna mezintirîn hunermendê Îtalî di wê demê de. Babetên Caravaggio li ser tundûtujiyê, xêr û şer, her wisa jî li ser jiyana belawela bêser û bin bû. Ew di 29 Îlûna sala 1571 li bajarê Mîlan li İtalya jidayîk bû. û di sala 1610 de bi temenê 38 salî ve koçê xwe dawî kir. Caravaggio li paş xwe sermiyanekî gelekî bi nerx û mezin hişt ji berhemên gelekî taybet got heta roja îro di dîroka hunerê de cihekî taybet distîne. Luqman Ehmed, Dengê Amerîk.